نه سوریه و نه هەرێمên rêveberiya xweser ji bandorê neyînî ya şerê Ukraynayê dûr in. Li gorî daneyên desteya aborî û çandiniyê ya rêveberiya xweser got 30% ji genimê Bakurê Sûriyê ji Rûsya û Ukraynayê tê. Her wisa 80% ji pêtîviya zeyta garisiya xwarinê ji Ukraynayê dihat û 19% ji pêwîstiya herêmên rêveberiya xweser ji garis ji her du welatan dihat. Bi destpêka şer ev hemû hatin rawestandin û yekser bandor li bazara Qamişlo kir. Bazirgan Mihemed Salih ji Qamişloyê dibêje got niha nirxê zeyt û hurûn û birxul bilind bûye. سر زيت وروني وبرغلوان زيت قالك بهابون كتي جبيستو $6 نيفا جاي سي و$4 يعني بهابونك نطبيعي عرضة خبهابون Bazara diravî û zêr li Qamişlo jî bi êrişa Rûsyayê ser Ukrayna yekser bandor bû. Ji destpêka şer bi qasî 200 leyreyên Sûrî, leyreya Sûrî beramberî dolarê Amerîkî ket. Got niha $1 3800 leyreyên Sûrî derbas kir. Her wisa 1 grama zêr. Beriya şer bi $40 bû. Niha $54 derbas kir. شري أوكرانيا وروسيا مسألة عالمية بورصة عالمي قال لك يقول بايع يجي $9 $50 يشوف $4 ونيبا أما مسألة عالمية بورصة عالمي زير بهابو وداخليا يجي دولار بهابو يعني 10,600 10,550 10,600 مسألة زير سر 100,000 تكلفة أفش بر في شري أفجي أهم عالميا يجي بهابو وهم جي سعر دولار سر نرخ سوري بهابو جبروله Li aliyekî din Rûsya piştgirê serekeyê rejîma Sûriyeyê di şerê navxweyî li welat de. Niha Rûsya ew bixwe kete bin sizayên giran ji ber êrişa wê ya li ser Ukraynayê. Şopîner bawer dikin got wê ev yek bandoreke mezin li ser karîna Rûsyayê bike di piştîvaniya rejîma Sûriyê de. Di encam de dê rewşa aborî bi taybetî li Sûriyê û di nav de herêmên rêveberiya xweser alostir bibe. Nixasim got sizayên Qeyserê beriya niha jî hene. Li herêmên rêveberiya xweser şopîner dibêjin divê Amerîka alîkariya Kurdên Sûriyê bike li ser du astan. Yek got sizayên Qeyserê ser herêmên Kurdên Sûriyê werin rakirin, adin vekirina dergehên sînorî. وەک ئەم تەv دەزانن ژی کۆ ینی قانونی قەیسەر ژی ینی ئەمریکا سەر سووریە فرد کرد و ئەف قانونی قەیسەر سەر سووریە گشتی بوو ینی حتا باکوور ڕۆژهەڵاتی سووریە ژی دبن vê قانونی تەسیر بوو ji bo wê yani wê ev bandora a jîhanî a ku hebe ev krîza aborî a cîhanî wê bandorayê bi şîklekî bêtir biişktir wê li ser bakur rojhilatê Sûriyê wê hebe çimkî yani pirayê mewadê got hatin jî yani ew mewad ji aliyê Şamê hatin ana Sûriyê xwe ketî wê krîza a yani a mezin de yani mumkin ew tesîr wan mewada taybet mewadê temwînî ê esasî. Sizayên aboriyên li dijî Rûsyayê hatin girtin bazirganiya bi wî welatî re dixe asteke herî lawaz de. Got yekser bandorê li ser rewşa Sûriyê jî dike. Got berhemên ji aliyê Rûsyayê ve dihatin şandin. Ji bo rejîma Sûriyê nemaze, petrol, genim, ceh têne rawestandin. Ev yek dê bandora wê li ser herêmên rêveberiya xweser jî hebe. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.